dîtin, temaşevanên xwe dîtin, bînerên xwe dîtin, şopdarên xwe dîtin. Îcar li wir li ser we jî dikin. Narîman Evdikê endama Komîta Wêje ya Rojavayê Kurdistanê. Bi rastî ev maseya Efrînê ye, endamê Yekîtiya Rewşenbîrên Efrînê ev mase vekirine. Karibûn pirtûkê xwe bişînin, karibûn berhemên xwe bişînin lê mixabin nikaribûn batana. Ji ber vê yekê em li ser sekinîn, me em lê xwedî derketin. Gelek cure di pirtûkê wan de hene. Me xwest hebûna wan di vê pêşengehê de hebe. Me nexwest wisa bixwest Efrîn dûrî vê bûyerê be, dûrî vê pêşengehê be. Kêm zêde me karibûn pirtûk anîbana lê bibûrin kes nikaribû bihataya ji endamên Yekîtiya Rewşenbîr re. Ji ber vê yekê em wek komîta wêje lê xwedî derket. Ser şerê Efrînê nivîskarên ê van pirtûkan a hinek hene ji li Şehba ne niha, hinek hene li Efrînê bi xwe ne yanî. Gelek pirtûk hene yên nivîskar Merwan Berekat e. Merwan Berekat bi xwe hîn li Efrînê ye yanî li gundê xwe ye li Efrînê ye nikaribû bihata. Yê li Şehba jî hinek nikabûn bihatane yanî me helbestvanê me heye ji li Şehba ye Merwan Berekat heye li Efrînê ye nikanbûn bihatane ji ber vê tevlî nebûn. Rastî her kes tê dibîne ev masa Efrînê ye cî da ji min dipirse tu ji Efrînê ye ez dibêm na ez ne ji Efrînê me lê li masa wê xwedî derketin mersele ew e yanî pirtûkê wan dibînim bi ema wî ne li vir in lê kes kesayetiya wan nas dikim hestên wan dixwînim bi me ew dibe lê ew ne li vir bûn ez karibim hinekî wê mafê bidim ew ê jî cîkî kêfxweşiyê be ji min re yanî. Yanî ez dibînim ew ew şerê ku li wir diqewime ew çiqasî astengiyê ku ji hevalê me yê wir derdikevin ew dikin nikaribûn sînora di navbera me û de çêkin nikaribûn sînora di navbera rewşenbîrê wan û nivîskarên wan de û û û pêşengeha pirtûka çêkin ya sînora di navbera vir û wir de çêkin yanî berhemê wan giya vir giya me û roman heye helbest heye werger heye ser yezîdiya nivîsandine ser her tiştî nivîsandine lê dîsa jî gihan karibûn ev tiştê xwe bigihînin me yanî çiqasî ew dagirkerê hanê bixwazin çiqasî hewl bidin jî nikarin sînorekê çêkin ku berhemên wan bigin me yanî. Em dixwazin bêjin no Efrîn ji xwe ne bi tenê ye, Efrîn timî dilê me de ye, belkî ew ne li vir bi kesayetî şexsî natin lê rihê wan li vir e. Ev jî rihê wan ana li ber çavê me ye, em jî xwedî li vê rihê derdikevin wek em ê xwedî li Efrînê derdikevin yanî. Pirtûkên wan ê ku giyane me jî berhemê wan ê giyane me yanî helbest hene, roman heye, ser zimanên kurdî heye, ser yezîdiya heye, erebî hene, kurdî hene, hinek werger hene. Ferheng heye yanî tiştê bala me re dikişîne no Efrînî ser ziman xebitîne yanî hinekî çapê wan kevn in jî lê ji berê de ser ziman û ferhengên kurdî erebî xebitîne zimanê kurdî xebitîne zimanê kurdî çawa bi zaroka bidî perwerdekirin pirtûkên wilo hene dîrasat hene yanî dikarî bêjî hemû cureyên nivîsê di hundirê vê masa çûk de heye. Rastî wexta ku wilo ber guhê min ket hevalê me got gerek yek ji endamê me yê komîtê were ser masa Efrînê bisekine wilo bi kêfxweşî cî da min got temam ez ê herim yanî her ez li van berhemana dinerim her ez ew dikim wilo kêfxweşî bêtirî kêfxweşî ez dibînim tişkî pîroz e yanî pîrozbûnekê tê dibînim ev cara yekê ye masa Efrînê li pêşengehê çêdibe em hêvîdar in her sal êdî masa wan hebe û feretir bibe û sala bê ew bi xwe li vir bin yanî em ê gelekî kêfxweş bin. Lê ana ez wexta berhemê wan dibînim ew dibim ev kesên ku ku em dema çûn Efrînê me wan dît me bi wan re têkilî kir me ew hestê wan rû bi rû dît me ana ku em tên berhemê wan wilo ber çav dibînin bêtir kêfa me tê yanî ez rihê wan her pirtûkekê rihekê tê dibînim her Sernavekê jiyanekî wan tê dibînim ber vê yekê yanî gelekî hestiyarî ez nêzî vê masiyê dibim bêtirî ku kêfxweşî yanî. Min nizanbû ev viqasî ew balkêş be yanî hema kî ew qarmê dibîne Efrîn cî da tên dipirsin tu ji Efrînê hatiye ev pirtûk ji Efrînê hatine wisa ev pirtûk ji Efrînê hatine ma tu Efrînî ez em çi ez bêm na wele ne Efrînî me lê Li vê masê em xwedî derketine. Rastî pir milet ev nav bala wan dikişîne, tevlê dibin, tên pirtûkê wan nerin, pir dibin, dixwînin, ew dikin yanî nizanbû ev viqasî milet pê bandor bibe.